Em karin hê bêhtir te nas kin. Em herin cem zaroktiya te. Wexta te biçûçik te û dayika xwe. Hema ew bîraynê dayikê hinekî ji me re bêne ser ziman. Em marşa dileyîstin, em hektika dileyîstin. Em wila zarokên me herî çê dikirin me. Me dikirine tirbêlk, me dikirine bûk, me dikirine pez. Me çê dikirin. Wextê vê cem mezin bûn me seh ver dikeland û me şixulê malê dikir kebentî bû. Çûne çolê sergîne û me nan çê dikir hevîr dikir. Xwedê şixulê me jî ev bû. Te digot me bi heriyê Min got. Tirimbêl çê dikirin. Ew we li ber tavikê dihiştin, we dibirine malê, roja dî dîsa hûn dihatin we çawa dikir? Ew leyîstika we yî berê hingî xweş bû. Mal tenûrke me hebû me têxiste em têxiste tê de. We diveşartin? Ehe. Ca kêlîka em dihatin dileyîstin. Carna hevalê me dihatin ji hemû xira dikirin û diçûn. Û carê ji xwe weke gotiye em tev de dileyîstin wela. Me dikir şivanê wa çê dikir û kelîk pez çê dikir. Û wê cihê şivan diberda pêşiyê li vê mena kerê jî siwar dikir û min diberda çê dikir. Hemû te bi destê xwe çê dikir? Destê xwe çê dikir a. Kê hûn elimandin ve tiştê wilo? Xwedê hema em elimîn. Zarok bûn digihana hev me çê dikirin. Erê Xwedê. We bûk jî ji xwe re çê nedikirin? Me bû nim got me bûk jî çê dikirin. Ew pez li halê xwe û Şivan jî hemû li halê xwe bi heriyê çê dikir. Û bûkê xwe jî bi heriyê çê dikirin. Xwedê bûk me hinek bi heriyê çê dikirin, me hinek bi darika çê dikirin. Me darik çê dikirin tedî me me dawet dikir me şixulê zaroka. Em diçûne çolê me xanîk çê dikirin. Me diçûne seyrane me tedî ev şixulê hat kir wala.